Di 18 Kanûna 1990 de Civata Giştî ya Neteweyên Yekgirtî biryarek li ser peymana nêvneteweyî ya taybet bi parastina mafên karkerên koçber û endamên malbatên wan pejirand lê li van salên dawî rapor derdikevin li ser pêşîliya wan mafan. Ji bo hinek zanyariyan em mêvandariya birêz Ciwan Yûsif dikin, Serokê Komîteya Kurdî ya Mafên Mirovan li Ewropa û niha ji Swîsrayê bi me re ye. Kekê Ciwan gelekî spas bo demê we. Çend em dibînin û dibihîsin li van salên dawî ku mafên wan penaberan bi taybet mafên kar li yanî paş de vedigerin û xirab in, çend tê xirabtir jî dibe. Çima? Roj baş ser sera ser çava kek Dexîl. Yanî bi rastî divê em zanibin yanî ev krîza ku bi ser cîhanê de hat kêmkariya kar û korona û gelek tiştê wilo tadeka yekser li penabera kir û û astengiyên nû ji wana re dane xuyakirin. Ji ber xelkê va welata bi xwe nema gelekî karin kar bibînin yan jî kar bikin. Ev ji hêlekê ve. Ji hêla di duwa ve gelek tevlûhev kirin heye di nabeyna koçbera û di nabeyna penabera. Kesê penaber di bahweriya min de bêhtir ferzend li cem wana heye ji bo xatirê kar bibînin yan ji bo xatirê karibin jiyana xwe bi rengekî rehettir derbas bikin. Lê kesê koçber mixabin qet ti mafê wan nîne ji bo kar û ne ti dewlet jî ne ti welat jî vî mafî didine wan e. Ev alozî tev dikevine nav hevdû de, ev astengî tev dikevine nav hevdû de ji bo xatirê koçber bi rastî bê neçar bimênin. Helbete mesela ew krîzên aborîn ku niha li cîhanê heyî ketiye ser hemûyê jî em dibîjin ku meselan di demê ku mafê kar ji wan re nîne yan Delîveyên kar ji wan re gelkê kêm in. Taybet jî em dikarin behsê penaberên Sûrî bikin li Tirkiye kak ciwan yanî li wir rewşa wan çawa ye? Yanî ez bawer dikim hinek ji wan fursetê kar hene lê rewşa aborî her xirab e. Rast e yanî belkî bêhtir cihê baştir ji bo koçberê Sûrî yan jî ji bo koçber in bêhtirê wana heta niha li Tirkî koçber in ne penaber in ji ber Tirkiye qebûl nekir ku bibine penaber gotin ku mêhvan in lê ew bi xwe dimênin koçber. Lê tenê di destpêkê de Tirkiye gelekî ferzend da koçbera ku kar bibînin. Nexasim ku bêhtirê wanayî ê ku çûne Tirkiye ji Helebê û Şamê û Idlib berê xwedî semyan bûn, xwedî mal bûn, xwedî kar bûn û ew karê xwe semyanê xwe birine Tirkiye û weke ku em zanin wextê ku yekî koçber diçê kê bi kar tênê yan jî dişixulênê koçbera bi kar tênê. Ji lewma koçbera kar didît li cem dîse Sûriye li hundirwê Tirkiye. Çunku bi erzanî kirêyeka erzan e. Lê te behsê wan kesa kir ku besê kak Ciwan te behsê babete girîng kir. Em zanin gelek carî koçber di nav koçberan de xelkê dewlemend hene xewlê ku xelk bûne ku karsaz bûne dewlemend bûne wextê diçin wan welata perê wan heye. Lê em behsê mafê kirîn û firotinê bikirin bi şêweyên fermî. Wêna tu çawa dibînî? Di van sala de çawa ye? Bi taybet jî li welatên wekî Iraqê, li wekî Tirkiye, Urdunê, Lubnan wan welata ku penaberên Sûrî û bi giştî penaberên cîhanê rû dikenê. Li Tirkiye weke destpêkê min got bêhtir baştirîn bû cih ji bo xatirê koçberê Sûrî destpêkê de. Lê tenê salê dawî de ew jî bûne weke Herêma Kurdistanê yan jî Iraqê weka Libnanê, Libnanê ê herê pîs in ji ber ti mafê wana nîne ne karê mafê kar yanî kar û ne mafê kirîn û firotinê û li Urdun jî yanî gelekî rewşa wana pîs e ji ber ew bi xwe kampa ku çêkirine di cihekî de gelekî xirab e bê av e bê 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 hemû kerizê jiyanî ye. Li Tirkiya, Tirkiya bi rengekî dî, bi şêwayekî dî dest bi raişte dest raişta destê penabera yan jî koçbera. Dest pê kir di destpêkê de weke min gotî xwedî semyan û xwedî mal û xwedî karê wilo kar kirin di hundirwê Tirkiya de û gelekî kêfa milet jî hat û kêfa hikûmetê hat. Lê piştî krîzê. Ev krîza aborî ku bi ser cîhanê tevî de hat û Tirkiye yek jê, ew kar temam bi rengekî çewt çû. Îro Tirk nema koçbera qebûl dikin, ne tenê hikûmet û opozîsyona Tirkî, sivîlê di hundirwê Tirkiye de jî nema vî va koçbera qebûl dikin. A di duwa bi xwe Tirkiye karê penaberiyê yan ji mafê penaberiyê neda koçbera. Ji lewma man di bin stara biryarê ku Tirk didin. Rokê dibêjin dibê tikarê hemû tiştî bikê, roja dî dibê na ne mafê te ye, tu nikarî tiştekî bikirî û tiştekî bifiroşê. Û ew bi xwe pirsgirêkeka herî mezin e. Xwendin û tenduristî a penaberan bi giştî em dikarin çawa behs bikin? Bi giştiya, bi giştiya yani normal bi giştiya tenduristî astengiyê gelekî mezin re derbas dibe. Nexasim li Urdunê û Libnanê û heta radayekî li Herêma Kurdistana Iraqê ji ber karê aborî yanî ji ber rewşa aborî xwe di va her sê welatan de. Di Tirkiye de destpêkê de gelekî baş bû. Destpêkê de penaber jî weka kesê Tirk karîbûn herna nexweşxana û karîbûn tedawî bikin û karîbûn hemû karê xwe bikin. Lê niha ew jî astengî gelek çêbûn li ser vê meselê. Ji bo mesela xwendinê û ew xwendin tiştekî gelekî gelekî sereke ye. Libnanê û Urdunê ji ber ereb in, bi erebî kesê ku çûne wê dirê ti alozî û ti astengiyê wilo mezin nînin. Lê li herêmê astengî çêbûn destpêkê de bi erebî xwendin, ev hinda salekê gotin ku ne gerek hûn bi kurdî bixwênin ji ber UN nema piştevaniyê dike ji dibistanê ku bi erebî li wê dirê dibin. Li Tirkiya hinekî şeytanî tê de hebû, Sûrê Efû yanî ji ber Tirka hinek medresê erebî vekirin ê Sûriya lê bêhtir şert û mercê wê ne astengî ser wa çêkirin ji bo xelk herê bi Tirkî bixwênê yan ji bo xatirê ferzenda wa bibînê ji bo herna unîversîtata herna camiata wana ji lewma ev penaber windayna di nabeyna bêhtirî zimanekî de û bêhtirî xalekê de astengiyê wana bêhtir. Gelkî spas Ciwan Yûsif Serokê Komîteya Kurdî ya Mafê Mirovên Mirovan yên li Ewropa ku niha ji Swîsrayê bi me re bû. Spas. Spas gelekî kek Dexîl.